Dem baş şopdarê me yên hêja. Vê xeleka xwe de em ê ser saziyên giştî ya çavdêriya darayî û hesabgeriyê bisekirin. Saziya Giştî ya Çavdêriya Darayî û Hesabgiriyê. Ya yekem, ev sazî ji hêla Meclisa Gelan a Demokratîk ve tê sazkirin. Navê nîvê endaman ji aliyê Meclisa Edaleta Civakî û nîvê din jî ji hêla Meclisa Gelan a Demokratîk bi beşdariya Meclisên Kantona ve tê pêşinyarkirin. Meclisa Gelan a Demokratîk bi rêjeya du ji sê paran yên endamên meclisê erê dike. Eger bi qasî ku tê xwestin hejmara endaman nebe, hingî wê dengdan bi rêjeya 50 kom yek pêk were. Ya duyem, nabe destwerdan li karê wê were kirin û nabe zext jî li endamê wê were kirin ku bandoreke neyînî li performansa wan bike. Ya sêyem, karê şopandin û çavdêriya darayî bi navê Meclisa Gelan a Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê dike û raporê xwe pêşkêşî wan dike. Erkên saziyên giştî ya çavdêriya darayî û hesabgeriyê. Ya yekem, karên meclis û saziyên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê çopîne. Vê yekê jî li gorî jiyana civakî û aboriya civakî di warê mezaxtina bûdceyan de rêjeya bikaranîna wan bi rengekî qanûnî, saxlem û zelal de pêk tîne. Ya duyem, karê sîstema bac û malên giştî çopîne. Ya sêyem, dahatû û hinarde heta kîjan radeyê bi rengekî baş û saxlem hatine mezaxtin dişopîne. Ya çarem, karê xerckirin yê ne li gor hevpeymana civakî û qanûnê pêkanînê dişopîne. Em gihaşin dawiya xeleka xwe, ji bîr nekin me bişopînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.